Li ser xwarin û vexwarinê em behs bikin lewra taşteyeke baş, firavîneke baş û şîveke baş çawa çêdibe. Li ser vê yekê pispor îja bi me re xeber didin ka îja em bala xwe bidin van pend û şîretan. Heta ana meriv çi tişta dixwe baş e lê belê îja kîjan wextê kîjan demê meriv çiqas xwarin bixwe. Niha em ê bersiva vê bîn. Taştê wekî paşayan, firavînê wekî mîran û şîvê jî wekî feqîran. Mîna ku pêşiyên me gotiye, xwarina giran û sivik li gorî dan û saetên wan were xwarin baştir e. Lê bûye adet û meriv êvaran şîvên giran dixwin. Adeteke me kurmanca heye em xwarinê giran êvare dixwin. Ê kêfa me tê kutilka şamboreka. Tiştê sivik xwarina sivik hebe ez wêna dixwim. Bira xwarina te te xwar rûnê wê kêm be. Rûn te çi îstîmal kir bira ne rûnê em bivêjin gîhayê dinê be bira rûne zeyta zeytûna be. Xwarina giran em bivêjin goştê xwe nîv rojê di bixwe ne serê sibê di yanî ne êvarî di bixwe nîv rojê di serê sibê di bixwe gelekî çêtir e. Hin meriv jî şîvê dereng dixwin û saeta xwarina wan tune ye. Ferq nabe yanî kengî aîle kengî hatiye ber hevdû wî yanî em hevdû dixwin. Saet piştî şeşa piştî şeşa ez hew xwarinê dixwim. Xwarina gi ji rêvî ji madê de derbasî rêviya dibi çar saet derbas dibi ji ber vî hawî gerek tu çar saet berî niha di bixwî kî ew xwarina heta niha di rêviyê te bimehe derbasî rêvî bivekî Tu îsriheta te, siheta te, xewa te xera nek. Ergoterapîst Bîlal Temel dibêje ku ne beriya şîvê ne jî piştî wê divê fêkî neyên xwarin. Lewra ev yek însulînê zêde dike. Hekî hûn fêkî xwe kîjan saeta dixwin? Ê saeta ku piştî şîva, piştî ku me çay xwe jî vexwar, neqeba razanê û û çayê wana kete di wê arayê de em tênim dixwin. Têr bin bixwin mantiqlitir e bence. Nav xwarinê re fêkiyê xwe bixwe, ser fêkiyê xwe hinek xwarina dinê bixwe. Piştî îjaveya nîv rojê de berî xwarinê bi saetekê bixwe. Ji bo çi? Ne wek sibehê hîn însulîna te ne zêde yî, ne wek sibehî nîv rojê de bela kêm e, berê şekir bira bimehîne, xwarin û xwarina me û fêkî tev hevdû nebikî ji bo însulîn kanibe ew Fêkiya şekirê wê kêm bike. Pispor dibêjin, ji bo ku êvarê em bi rehetî razên û giran nebin, piştî şîvê çayên nebatan vexwin.